Bînerên Ajansa Xanî ev demeya baş bît. Wezareta Koç û Koçberên Iraqê bi hemahengî digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê gazê li ser awareyên kempa Çemişko belav dikin. Em wek Ajansa Xanî dê dîvçûnê keyn çawa belav dikit û ev prosese bi çi awayî birêve diçît. Me dê ev gelek belengaz li kampê jî diheyîna ev gaz û ew tiştî ka wisa tê yanî gelek jî pî pî şixulê wan rê ve diçe. Ev xwedê pa şixulê di maşînê têr diket a. Bes hinek jî belengaz gelekî yanî hîş ewa wan bikî feqîr heyne û şingal xwedê ya xweş bê yek venagerî ke xweş bû hemû a dê vegerî bes ke xweş nebî xwedê. Em li van kampa wan de em haciz. Xwedê hal nefsî ya li ba bişirşî û Xwedê me divê me vegirine şingal. Cihê ma û mekanûyên ma. Ma derdê gazê binde me fîda me ji gazê wan nîne. Heta dê zemnê li warê xwe bê fîdeyê nîne. Ê Xwedê ma heç gaza binde me baş e. Minê kê daye me Xwedê qeweta wî bide minê kê jî daye qeweta wî xweş û koçber ê. Em vegêra me ne şingal ji me re hemû çêkir. Qonaxa duyê dabeşkirina gaza spî ser awara me li kampa Çemişko dest pê kir. Tebî qonaxa yekê li heyva 11 bû me dest pê kirî her xêzanekê sed lêterê gaza spî bûn. Nêzîkî 28538 xêzane mifadar bûn. Kemiya wê jî nêzîkî sê milyon lêterê gaza spî bûn. Îro spas bo Xwedê qonaxa duê jî me dest pê kir kampa Çemişko û ev prosese dîsa dê berdewam bit heman jimara xêzana û heman kemiyeta gaza spî ser awara heta ev prosesê jî dawî tê.